Li sinorê qeza Zaxo zêdetir ji 103 karmendên kertê saxlemiyê tûşî vayrûsê koronayê bûne û bi vê sedemê jî valatiyek keftiye di vî biwarî de û berpirsê ragihandina saxlemiya Zaxo jî didite diyarkirin ku di noke de ergê wan girantir bûye ji ber ku ev e şeş sal e damezrandin hatine rawestandin. Li sinorê qeza Zaxo pitir ji 103 karmendên tenduristî ew ê bi seref Rêveberiya Saxlemiya Zaxo ve tûşî vayrûsê koronayê bûyne. Ji wan a nûjdar û perestar û ew cihên li dezgehên tenduristî kar dikin. Evê çendê jî bargiraniyek li ser milê Rêveberiya Saxlemiya Zaxo rastî hêla ye. Bi rastî nebîna damezrandina her karmendekê li her dam û dezgehekê hikûmî bi rastî taybet em ê behsê Rêveberiya Saxlemiya Zaxo bikin, bargiraniyeke wisa li ser milê rêveberiyê peyda bûye. Ev e ji boyê çendê ji vedigerê ku pitir ji şeş salan e nebîna damezrandinê em daxwazê li hikûmeta herêmê dikin ku ev ê çendê berçav wergirin. Saxlemiya Zaxo di noke de pêdivî bi 200 karmendên dîtir heye ku bi wan bihêne damezrandin da ku valatiya noke û ya kevin bihêne pir kirin. Zaxo jî yek ji wan qezan e. Ev ê gelek gelek mezin ser mustewa Iraqê û Kurdistanê. Pêdivî bi gelek karmendên tenduristî ne. Hêvîdar im zîtirîn wext ku dergî heye damezrandê vebin xaseten bo kertê tenduristiyê. Çimku Zaxo pêdivî pitir ji 100 heta 200 karmendên tenduristî ne ji hemî cûra. Di gel hatina vayrûsê koronayê karmendên saxlemiyê berdewam di ergê xwe de ne ji bo çareserkirina nexweşan ku sererayî gîrûbûna mûçeyên wan. Lewran metirsî zêdetir ji her kesekî li ser jiyana wan e û rojane tûşî vayrûsê koronayê dibin û bi vê sedemê jî cihê wan ta radeyekî bi valahî dihête dîtin ji ber ku çendîn sal e karmendên kertê saxlemiyê nehatine damezrandin. Zêrevan Gulî, Badînan, ez Zaxo.